Em wek hêzê civakî em jî tevlî Komîta a Lazgînî a ji bo şewata a erda di kantona Hesekê de bûne. Kar û xebatê me bi giştî ji bo dereceya yekê em tiştê gipar li mentiqê me çêbûn ew şewata a zêde gi tade li li yanî îqtîsadê me yê esasî kir. Em naxwazin gi carek din dubare bibe. Ber vê yekê em jî bi tensîqa bi mecalisê xwe re, bi komînê xwe re civînê hevbeş çêbûn. Di van civîna de hat şiyarkirin li gunda bê çawa milet parastina zeviyê xwe bike, zadê xwe bike, bê çawa karibin kar û xebatê xwe berdewam bikin. Hazirkirina terektora bûye, hazirkirina sarîcê avê bûye, av li kwî derê hene, menhelê avê hatine hazirkirin. Îmkanê me rastî ne ew îmkanê ji par zêdetir in. Yanî rojane dewriyê me derdikevin nava gunda. Hûn dizanin HPC belakirî di nava gunda di bajara de. Yanî li her gundekî ku heye endamê me nî HPC hene. Ji ber wê jî li gundekê be, li kîja gundî be, li kîja riyê be rojane ji sibaha de dewriyê me derdikevin. Jê bi meşê, jê nuqteyê tabit û bi ereba. Yanî alanekî pir fireh em rojane diparêzin. Bi şev jî nefsa eynî tişt jî bi şev jî hevalên me nî bi şev li gunda wek çavdêr in li ser riya çûna tên kî dirê kî nayê. Ji ber ku me nas kirî yanî ego agirikê şewitîn wê cî li cîkî dî jî bişewitîne. Yanî nefsa kesan e ew û şîniyên razayî ne dixwazin ku vî karî bikin. Ji ber wilo jî wek HPC rojane li her gund, li her bajarî ew riyê sereke di nav bajara di riyê gunda yên li kûdekê ku hebe endamê me nî HPC hazir in ku parastina vî zadî bikin, parastina rizqê vê civakê bikin. Em bi hêvî ne ku xwediyê wan zada jî alîkar bin. Xwediyê wan gunda wan zada jî alîkar bin. Yanî her gundek ku di sê kes derkevin parastina wî zadê xwe bikin û gundê xwe bikin, bawer bikin tiştek bi zadê me nayê. Ama yanî. Asayîş û HPC saziyê me nî din terê tenê ne bes e. Em bi hêvî ne ku xwediyê wan zada wan gunda jî bi me re alîkar bin. Rola me ê jinê, taybet ser jinê em ême em disekinin. Em dixwazin her jinikê ana taybet di vê wextê me de û ana em dixwazin her jinikê em şiyar bikin. Wek demê çawa em dibêjin meselen Niha xwediyê erd em şiyar bikin ji bo hew jî agirê xwe demê xwedê nekê agirek bi zadê wî ket yanî ew jî şiyar bê li ser erdê xwe hazir bê ew jî agirê xwe erdê xwe bitefînê ema em dixwazin ana jinê me jî şiyar bin di her cîkî de di her malikê de di her xetikê de. Em jî derdikevin bi hevalê xurt re yanî carna ku bixwazin jin bi wan re hazir bin em jî derdikevin bi wan re dibin alîkar. Di çi ji me bê xwestin em pê radibin. Dewriyetê me hene, meselen niha em ê dest pê bikin ji berî îdê em ê derkevin, meselen me jinê xwe hazir kirine îro derketine me û dewriyeta ye.